kolay değil yani. Herkesin eli armut toplamıyor yani. راديو دنجيجن دنجي توي هالواتيا Şinavinden uçağına radyoya denge gelden baş godarın hece iru hevde hitirme 2024 çarşamba Brüksel'e saat ne lamet ede. Evin uçağın serisi bir peşkeş vikendem dama azadi arebe rapoya. Gerlayın Kürdistan'ı ile geri bahar ezape helikoptere gedin Assi Kroski ani xwari. Devlet Hatırkada girker erişen xoyeli ser başure Kürdistan'ı da domine gerlayın azadiya Kürdistan'ı dici da girker an şereke be eman demeşinin. Jibejevu havayı ve her roj derbin giranlı da girker andıxe. HPK şevedin Diyarbakır ku gerlayanlı kada şehit delil arojava ezape helikoptere ke Sikroskiya da girker an xistine xwari. Daxu yani HPK vuhaye. Şazdi tirme de saat 1:35 de lqada berxwedana ya gire bahar a herema rojava ezape hezen me helikoptere ke Sikroski arteşa tıkada girker xistin. Hejay bir xistine konavenda ragihandunu çepemeniya HPK ragihandı buku gerila de tirme saat 23 çilande helikoptere kedin Sikroski lqada berxwedana ya gire bahar a Giredayı zape xistin. Evji nişan dede ku gerlayın azadiya Kürdistan'ı dınava haft rojande de helikopterin Sikroskiyen arteşa Türkada girker anine xwari. Besi hozat kut revşa rebertiya me dikine mijare hin bazariyan. Hevserika konser rehbera KCK besi hozat bu meyvana bernameye teybet a televizyona medya haberi. Derbarê tecda İmraliye'de bersiv da pirsen rojnamavan beritan semsur. Bese uzat de despeka haftina xwe de bahsa bazariyên qirêj ên li ser rêbera potên kirin kir û got 26 salin rêbertiya me dibe sistema qirkirinê de berxwedaneke mezin dimeşîne. Li dora vê berxwedanê berxwedaneke pê hampaya gel gerîla û zindanan heye. Dewlet artık polîtîkaya rehîngirtinê dimeşîne. Di rojên dawî de hin agahî digihin destê me. Em dixwazin vê biraya giştî re parve bikin. Ev agahî kujû çavkaniyê saxlam tên. Ji derdora Erdoğan hin kes dibêjin ger ji bo me van tiştan bikin wê pêşî bi birayê wî pişre bi parêzêran re hevdîtinê bidin kirin. Lê ji bo ev yek pêk were divê ji bo me filan bêvan tiştan bike. Ango divê hin tawîzan bide me. Besi ozat dest şankir ku tevgera azadiye van kesen ku agahiyên bi vî rengî radigînin nas dike û ev nirxandin kir. Me bi salan got li ser rêbertiya me polîtikeke wiha a şantajê û bazariyê tê meşandin. Ev mînak isbata vê yekê ye. Rewşa rêbertiya me dikine mijara bazarê. Ev polîtikeke heta dawî ketî, qirêj, kirête û ti sînorên ahlaqî û hukûqî nas nake. Bese uzatı devaman irxandina xwe de dazanî ku ev van polîtikayan bi tundî red dikin û got bi çawayê rewşa rêbertiya me nabe ku bikin mijara bazariyê. Ev ti carînayê qebûl kirin. Hevdîtina rêbertiya me parêzer malbat her wiha têkiliya bi dervere mafekî rewa û qanûnî ye. Dewleta te jî ev yek kiriye nava qanûnên xwe. Di qanûna nav neteweyî de jî ev yek hatiye nivîsandin. Devleta te ji mohra xwe daniye bin van qanûn û peymanan. Niha ev mafkirine mijara bazariyê rewşeke herî ketiye û heddê xwe nezanîne. Hevserika konsêra rêbera KCK besê hozat balkişan ser pengava azadiyê jî û xwest têkoşîn hîn bi kurtî dewam bikin. Parlamentere Dem Partiye Meral Danışbeş li kürsiyê Meclisê Tirk girtika İmraliye wek doje penasekir. Parlamentere Erzurumê ya Dem Partiye Meral Danışbeş anî ziman ku devlet tolê jî girtiyê siyasî hiltîne û wiha dibêje. Niha mekanîzmaya tolhildanê ya hovaber di meriyetê de ye.
Naha li cîhanê welatê ku herî zêde di girtîgehan de girtî hene Tirkiyeyê. Li gorî nüfusa cîhanê hûn nikarin bi vê yekê serbilind bin. Tevî ev yek ji nîşan dide ku civaka Tirkiye çi qas dibin metirsîniyê de ye. Beştaş Bakşan ser tecîdkirina Rêber Abdullah Öcalan jî û wiha got. Girtîgeha greva İmraliyê niha weke dojiheke hatiye dîzayn kirin. Malbatê wan jî nizanin nexweşin yan dijîn an najîn. Ti sistemeke cîhanê de tecîda ku çilmeh bidome û bi salam berdiwan bike tuneye. Dayîkan tenê ji bo ku ji zarokên xwe girtî pere razandine dayîk têne ji ber ku di meresimên zarokên xwe de sê gotinan kirine wan dixin girtîgehê de. Ev pergala zilmê ye. Ev yek faşîzme jî derbas kiriye. Cezayê darbekirine li Tirkiye heye ne bi yekcarî bi derman nekirina girtiyan, bi girtina wan alî girtîgehan, bi talûxkirina berdana girtiyan her sal bi dehan û bi sedan kes di zindanan de jiyana xwe ji dest didin. Em tucar de ji vê mijarê bernadin. Girtîgah wêneyên Tirkiyeyê. Piştî axaftina parlamenterên partiyên din pêşniyazname pêşkêşî dengdayîn hate kirin. Pêşniyazname bi dengên parlamenterên AKP û MHP hatin redkirin. Li Rennes û Berlînê li dî jî tecîdê çalakî hate darxistin navenda civaka Kurda Demokratîk ya bajarê Rennes ya Fransa meşhû mîtîng kirin. Di mîtînga girseyê de daxuyaniyek hat dayîn û hat gotin. Rêbera xwe 26 salên dibin sîstema îşkenca İmraliyê de têgirtin. Di 4 salên dawî de jî bi rengekî em nikarin agahî jê bikirin. Îro jî fêrbûn ku ji bo hevdîtînê bi malbat û parêzeran re bazarî tên kirin. Weke gelê Kurd em gefên dewleta tir qebûl nakin nabe ku rêbera xwe bibe mijara bazarê. Weke Meclisa Gela Demokratîk a Rennesê heta ku hevdîtin bi rêber Aporê bêkirin em ê bênaber çalakiyan bikin. Em bank li hemû gelê xwe û saziyên xwe dikin di nava çalakiyan de bin. Bîstê tirmehê roja şemiyê em hemû gelê xwe vedixwînin çalakiya li navendî Rennesê. Li Berlînê jî li ber avahiyê ARD çalakî hate pêkanîn endamên tevgera ciwanên şoreşger têçeşê û ciwanên internasyonalîst di çarçoya pêngava ji rêbera pûra azadî ji Kurdistanê li çareserî de li ber avahiyê ARD çalakî kirin. Ciwanan di çalakiyê de tecîda girankiriya li ser rêber Apo şermezar kirin. Ciwanan raporek radestî rayedarên ARD jî kirin. Ciwanan di raporê de anên ziman ku tecîd dervê qanûniye û îşkenceya sistematiğe e. Ciwanan bank li medya Almanya ji kirin ku berpirsyariya xwe bi cih bînin. Ciwanan piştî rapor radestî rayedaran kir li ber avahiyê ARD daxuyaniyek jî da. Wêneyên berxwedêrên çardehê tirmê bi sûrên dîrokî ve hate daliqandin Yekîtiya Ciwanên Welatparêz YCV. Wêneyê ji kadroyên pêşengên PKK Kemalpîr, Hayri Durmuş, Akif Yılmaz û Ali Çiçek bi birca keçikê ve hate daliqandin. Li ser pankartê nivîsa çardehê tirmeyê rûmetnameya hate nivîsandin. Li Almanya bajarê Helburnê jî bi pêşengiya tevgera ciwanên şoreşger şehîdên çardehê tirmeyê hatin bîranîn. Di bîranê de di keseta şehîd Kemalpîr, Mehmet Hayri Durmuş, Akif Yılmaz û Ali Çiçek de hemû şehîdên azadiyê hatin bibîranîn. Piştî rêzgirtinê li ser navê Koma ve Osman Serhat Axvî û anî ziman ku şehîdên berxwedana çardehê tirmeyê hemû polîtikên qirkirinê yên dewleta Türk li ser gelê Kurd pûç kirine. Bîranîn bi duruşmayan bi dawî bû. Nivîskar Hiwa Ahmed got Barzanî û îtifaqa çaralî li dijî gerlayên azadiya Kurdistanê tên kirin. Hiwa Ahmed di nirxandina xwe de bahsa dagirkeriya dewleta Tirkiya li Herêma Başûrê Kurdistanê îxaneta malbata Barzanî dike û dibêje Barzanî di sala 1996 de çû Bexdayê û bi Sedam Hüseyin re li hev kir û di Sûriyeke Tabaxê de bi Sedan tankên basê êrişî hewlêrê kir û bi sedan pêşmerge û ger şehîd kirin. Ji sala 1995 heta sala 1997 di gelek operasyonan de bi hevkariya leşker û çeteyên dewleta Tirkiya dagirker êrişî gerleyên azadiya Kurdistanê kir. Li
hevlere jî bi fermandariya Cemal Motke saziyên çandî û çepemeniyê de di heyva sur û komela hunerî de bi sedan kadroyên azadiyê şehîd kirin. Di siyê tabaxa 2014 de civaka Êzidî di nav lepên Daişê de bi tenê hişt û komkujiya Êzidiyan dubare kir. Nivîskar Hüya Ahmed wiha berdewam dike. Piştî manipülasyona civîna dudiyê tirmaha 2024 ku berdevkê PDK got PKK agir berdaya bazar û dikan û malên Hewlêr û Kerkûkê. Roja din bi sedan tank û hejmarek zêde leşkerên artêşa Tirk li xeta Kanîmasî, Bamirnê, Şeladizê û Amediyê ketin başûrê Kurdistanê û li çend cîhan xalên kontrolê danîn û dest bi kontrolkirina nasnameyên niştê cîhan kirin. Pişre têkçûna hevpeymana AKP, MHP, Hudapar û artêşatî ji neçarî Wezîrê Derve û Recep Tayyip Erdoğan çûne Baxda û Hewlêrê lava kirin ku li dijî PKK hevkariya wan bikin. Diyeke tabaxa 2024 de Dewleta Tirkiye dagirker deriyê derkarê û serderî bi bihaneya nûjekirinê jî çûn û hatina welatiyan rêgirtin. Lê leşker komên çete, çek, Cebilxane û weseytên zixî derbasî Herêma Başûr kirin. Herî dawî Mesûd Barzanî ji bo desthilatdariya Baxdayê razî bike çû Baxdayê û got leşkerên Tirk ne ji bo dagirkirinê ji bo şer li dijî PKK hatine. Lê Dewleta Tirk li xaka Herêma Başûr xalên kontrolê danîn û lewhayên ev der xaka Tirkiyeyê danîn. Malbata Barzanî hem hilbijartinên herêmê û hem hilbijartina serokê parlamentoya Baxdayê asteng dike. PDK û Dewleta Tirkiye dagirker nahêlin ku ji bo bajarê Kerkûkê parêzgeh bên danîn. Ji bilî van teva Dewleta Tirkiye dagirker û PDK bi sedan çeteyên Daişê li Behdînan û Kerkûk û Silêmanî û Germiyan û Qereçexwê bi cih kirine. Berdevkê yeneke Sadî Ahmed Pîre di dudiyê tabaxa 2024 de eşkere kir ku çeteyên Daişê li Herêmê hatine bi cih kirin. Gelê Herêma Başûr eşkere dibêje PDK rê ji Dewleta Tirkiye dagirker re vekiriye. Pêwîst e gelê Kurd û gelên rûşata navîn destûrê nedin ku artêşa Dewleta Tirkiye dagirker û dijminên mirovaniyê çeteyên Daişê li Herêmê bi cih bibin. El ku berpirsyariya gelê me ya Başûrê Kurdistanê dibe rabin serxwe û weke salên 1990 raperînê bikin û hêzên dagirker ji Herêmê biqewitînin. Dewam dike nöbetê rêzgirtinê ji Vînê re ya li Colemêrgê di roja 12 de bi beşdariya komên ji Mûş û Wanê hatine dewam kir. Çalakiya nöbetê di 25 Hezîranê de hate destpêkirin di roja 12 de berdewam dike. Duh jî gel ji Mûş û Wanê hatin û beşdarî nöbeta li ber bazara gel a şaretariyê bûn. Gelek di yüz di cihê nöbetê hatin daliqandin, gelek welatî jî tevlî nöbetê bûn. Li Hezexê du kes hatin bin çavkirin leşker avêtin ser gundê Fîr Fêleyê bi ser navçeya Hezexa Şirnexê ve û bi ser mala Fatma û Abdullah Gül ê hevjinên hev ve girtin. Li malê lêgerîn pêk hat û pişre Fatma û Abdullah Gül hatin bin çavkirin. Sedema bin çavkirin ne hat zanî û hat diyarkirin ku wan birine Müdüriyeta Polîsan a Hezexê. Hêzên Îranê li Sînûrê Zerdeştê êrişî komek kolberan kir û kolberek hat qatilkirin di du jî birîndar bûn. Hêzên Îranê li bajarê Zerdeştê hejmarek kolber û lebaran kir. Di encamê de kolberek hate qatilkirin û du kolber jî bi giranî birîndar bûn. Tora mafê mirovan ya Kurdistanê eşkere kir ku kolberê hatiye qatilkirin navê wî Kiyanî Zîniye û ji gundê Reşe Hermê. Peyman û Keywan Qadirî jî birîndar bûne. Li Gurdanên kolber nevz di nava 10 rojên borî de du kolber hatine qetilkirin û 13 kolber jî birîndar bûne. Li Dîlokê maça finalê ya turnuvaya Gülistan doku hate li bîstin. Turnuvaya futbolê ya ji aliyê Meysa Ciwarana Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelandem Partî ve li ser navê xwendekara zanîngeha Monsurê Gülistan doku ku ji 5 Çilê 2020 ve agay jenayê girtin hat organîzekirin li Dîlokê bidawî bû. Li Dîlokê 10 tîm tevlî turnuvaya ku bi duruşmeya lêxe ciwan li sahayê ne
dest vekiribû. Maça finale ya turnuvayê li sahayeke ku li Parka Yeşil Vadî ya li navçeya navendiya Mez Maxorê hate lîstin. Li finalê tîmên Çukur Spor û Werden Birêmîn hatin hemberî hev. Her du tîm bi pankarta ku bi Tirkî û Kurdî li ser li dijî şerê taybet em li sahan dicivin dinivîse derketin. Maç bi serkeftina Çukur Sporê ya 6 û 3 bi dawî bû. Piştî maçê madalya dan lîstikvanên tîma ku maç qazanç kiriye. Meteorolojiyê ji ber barana zêde hişyarî da hinek bajaran li gorî rapora rojane ya Müdîriyeta Giştî ya Meteorolojiyê dê Gelamperiya Bakurê Kurdistan û Tirkiye bi awir be. Têpayîn ku li hinek bajaran jî baraneke zêde bibare. Tê texmînkirin ku li derdora bajarên Artvîn, Erzurum, Qers, Erdexan, Bolu, Çankırı û Bakurê Ankareyê barîneke zêde û geleke şit bibare. Dili gudarnıca menü çen serisi bir peşkeş kirin ana hatırı vatandaş.